Ez ê tirsim El çîrokê dixoyê dikevin dîsa bizivirim Ez ê tirsim Ez bibime siwarê stêra careka dî li heyvê bigerim heyvê bigerim Ez ê tirsim El çîrokê dixoyê dikevin dîsa bizivirim Ez ê tirsim Ez bibime siwarê stêra careka dî li heyvê heyvê bigerim Ditirsim Silav û rêz. Silav bo cemawerê min ê xoştivî. Min divêt ez mizgîniyê bigihînime fewe ku berhem li demekê nêzîk an ku ez çêm bêjim sibahî dikevîte ev bazarê înşallah dilê dixweş. Min divêt ez bêjim ku ev berheme ji peyv û awazên van hunermendan e. Hozan van mamosta Xelîl Şaxkî her wisa Hawar Şalî bi straneka soranî Rêbwar Şêrwanî bi straneka soranî yek ji wan hozana birayê min Nîkar Kamil ye. Her wisa êkiya Kak Îmad Elî ye hozanek ji wan a. Du şiwaniyet min bi xwe ne. Dîsan ji awazên van awazaneran e yek ji wan ya mamosta İdrîs Bedelî ye. Yek ji wan ya Kak Îmad Elî ye. Her wisa sê ji wana yê min in, çar ji wana yê birayê min Nîkarî ne. Da ji bîr nekem du ya ji min ve du biborin sê hozanê ji wana yê Kak Dildarî ne. Awazên wan bes ji bîr nekem yek ji wana ya mamosta Nisret Mihemed Hesenî ye. Ev berheme pêk hatiye li stûdyoyê Stenbolê berhem hemî û amadekirin ya min bi xwe ye û spas bi wan kesa yê gel min kar kirîn gel min wastiyayîn û her wisa arancor berhemî hemiyê kak Dowo bû yek ji hevala min ê nêzîk e li Tirkiye. Reş dikey kêlî çava Tavê para slava Min dîn dikey bo we dikey Ez dildarek sava Ez ê xistme dava Agir berda nava Bêm şekira hûrî Roja min kir ava. Ev berheme ji 11 teraka pêk têtin. Neh ji wan badînî ne, du jî soranî min gotîne. Mîks Enwerî mîks kiriye û mastering li stûdyoya DB Music Levent Demirbaşî mastering kiriye. Ev berheme yê Vîn Production e. Evî berhemî wekû îtîfaqa me digel Vîn Production sê şiwana sê strana em klîp bikeyin bi şêwazekî gelekî profesyonelê baş. Min newêt ez diyar bikem ka dê kîşka hilbijêrim vî berhemî de bo klîpkirinê bes înşallah çavarê bin dê bînin ka dê kîşkên dê hilbijêrîn. Tabiî min hemî gava min bawerî bi cumhurê xwe hebûye û min bawerî hindê hebûye ku ez şiya bim heta nûke cumhurê xwe ji xwe razî bikem roj bo rojê hindî ez bişêm. Tenê texîrbûn time min problema heye gel digel cemawerê xwe ku berhem texîr dibitin ew jî deca eger ne min e rû fisa çê dibin eger ez jî hez dikim zîka xelas bibim çiku wastiyaneke gelek mezin em deyîn. Bes înşallah ez ê mutekidim ez bawerim dê dilê cumhurê min bîtin û tiştê girîng her ew e dilê cumhurê min bîtin li def min. Cumhurê min bo min ji hemî kesê nêzîktir e, ji hemî kesê pitir nêzîkê dilê min e. Kemin dilim pir zeme axir beçî tu xoş bûê Kede zanî bê baharım dilî. Sorî çitlên dewê. Bese bese lêm gerê bergey xemû janet nagirin bihêle ey bêbext rêgay eşqet gunabirim bese bese. Ew xwe fikir bû em bikîne klîp û em şiyanê tiştekî gelekî ciwan ji bîne derê û xamekî gelekî berfireh ber destê me bû. Bes bi rastî me fikra klîpê dirist nedanabû li ser wê stranê carê em bikin. Bes wekû wekû reklam me pê xweş bû ew stran bîtin. Cewê wê û staylê wê tarzê wê ciwan e. Me hilbijart me tenê me kire reklam ew. Yanî ew ne klîp e ew reklam e. Belê me li ber e em çendîn konserta bigerîn piştî demekê ku stran bikevine ber guhê cemawerî û me niyet paytextê bikin li Hevlêrê û hemî deverên Kurdistanê hindî me em bişên em ahenga bigerîn û derveyî Kurdistanê me niyet em bigerîn înşallah û em texîr jî nakin înşallah van konserta piştî berhemî înşallah demekê kêm dê van muzîkê negihîne cemawerê xwe ku me muzîk jî bibînin. Te bar kir ji dev min tu nehatî te soz da bimîn yel dev min tu nemayî tu çû te bar kir ji dev min tu nehatî te soz da bimîn yel dev min tu nemayî tu nemayî Dê bes e heta kengî.